Baş ji we re, hûn çawa ne xwendekarên hêja? Li vê dê em ê wanê xwe dîsa bi hevdû re berdewam bikin. Em gihabûn li beşa siya wana ewil şerê cîhanê yê yekem. Şerê cîhanê ê yekem ev şer di navbera salên 1914 û 1918 an de berdewam kiriye. Li sala 1914 an de dest pê kiriye û di dawiya sala 1918 an de bi dawî dibe. Li vê dê destpêkê em werin rewşa Kurdan. Rewşa Kurdan beriya şerê cîhanê ê yekem. Li vê dê em mêzênin ka rewşa Kurdan berî vî şerî çawa bû. Niha li vê dê dibêjin gelê Kurd yek ji qurbanên vî şerî bûn. Gelê Kurd yek ji qurbanên şerê cîhanê ê yekem bûn. Welatê Kurdan. Em karin bêjin welatê Kurdan ji destpêka vî şerî heya dawiya vî şerî dibe navenda şerên dijwar yên di navbera dewletên ev dewletên mezin wek dewleta Îngiltra û Rûsya û Tirkan. Li vê dê Di vê pêvajoyê de Kurdistan, di vê pêvajoyê de xaka Kurdistanê dibe navenda şerên giran û her em karin bêjin şêweyê xirab û cengên giran di vê pêvajoyê de di vê dîrokê de hatina bikaranîn. Di vê dê dibêjin xwîna hezar, xwîna 100,000 mirovê Kurd di vî şerî de hatiye rijandin. Xwîna 100,000 mirovê Kurd di vê şerî de hatiye rijandin. Niha ji bilî kuştina mirovan gelê Kurd bi talanên aborî, bi nexweşî û êşên giran de jî rû bi rû maye. Li vê dê niha dibêjin ev dewletên bihêz ên wek Îngiltra û Rûs û Tirk li vê dê çi dikin? Dixwazin ku Kurdan li gorî berjewendiyê xwe yên netewî û ramyarî bidin meşandin. Ev dewletên bihêz dixwazin ku Kurdan li gorî berjewendiyê xwe yên netewî û ramyarî bidin şixulandin. Li vê dê ji ber ku Kurd negihiştibûna wê em karin bêjin negihiştibûna di wê demê de rewşa Kurdan ber bi xirabiyê ve diçû, tirê veberiya wa ya serbixwe tune bû. Vê dê ji ber vê yekê ev dewletên mijara gotinê yanî ev dewletên bihêz timî li ser Kurdan di nava pêşberiyê de bûn. Yanî vê dê her tim ev dewletên bihêz di nava wek em bêjin munafeseyê de bûn. Yanî her kesî dixwest ku Kurd li aliyê wan nake tevlî şer bibin. Li vê dê ji bo ku ev dewletên bihêz Kurdan li gorî berjewendiyê xwe bidin meşandin, bidin şixulandin, li vê dê çi kirin? Alîkarî ji wan dixwestin. Lê li vê dê gelê Kurd em karin bêjin ti pejirandin nedan bingeya şer. Li vê dê dibêjin divê hin hin Kurdan xwe di herêmên çiyayî de diparastin û hinan jî biryara seferberiyê nedana pejirandin. Hinan xwe di çiyayan de diparastin û hin şêx û begê wan jî biryara seferberiya Osmaniyan nepejirandin. Yanî Kurdan ji her hêlî ve, ji her aliyê ve xwe tevlî vî şerî nekirin û xwe ji vî şerî diparastin. Dibêjin bi taybetî li herêma Dêrsimê û li Başûrê Kurdistanê jî li vê dê jî şerên dijwar dijî vê bengeya şer hatin kirin. Li vê dê rewşa Kurdan berê şerê cîhanê ê yekem ev bû, me got rewşa Kurdan li vê dê her kesî dixwest ku Kurdan bênê rexê xwe. Her kesî dixwest ku Kurd li aliyê wan şer bikin. Lê li vê dê Kurdan çima dixwestin? Ji ber ku ti rêveberiyeke Kurdan ya serbixwe tune bû. Li vê dê Kurd di rewşeke xirab de jiyan dikirin. Li vê dê ji ber vê yekê her kesî dixwest wan li gorî berjewendiyê xwe bidin meşandin û sûdê ji hêza wan bigirin. Ji ber vê yekê Kurdan yanî em karin bêjin ev seferberî nepejirandin û qebûl nekirin. û tevlî şer nebûn. Niha li vê dê em werin beriya şerê cîhanê ê yekem rewşa Osmaniyan. Niha em vêce em werin meyzênin bê rewşa Osmaniyan çawa bû beriya vî şerî. Li vê dê dibêjin dewletên bihêz. Dewletên bihêz di serî de min got wek Îngilîz û Rûs û Ostorya li vê dê li dijî dewleta Osmanî tim di nava şer û pevçûnan de bûn. Yanî li ser vê dewletê tim di nava şer û pevçûnan de bûn. Li vê dê dibe sedema herî giring a ku hiştibû Osmanî li ser piyê xwe bisekinin, dibe ji ber ku Rûsya ew wek mirovekî nexweş dida naskirin. Yanî Rûsya dewleta Osmanî weke mirovekî nexweş dida naskirin. Li vê dê ji ber vê yekê em karin bêjin ev dewletên mezin her tim li hev nedikirin li ser Osmaniyan. Yanî hineke alîkarî dide wana û hineke jî li dijî wan disekinîn. Yanî daîmen li dijî Osmaniyan li ser Osmaniyan di nava şer û pevçûnan de bûn. Li vê dê dibê Bi taybetî Îngilîz, bi taybetî Îngilîz li vê dê di wê dema şer di navbera Osmanî û Rûsan de çê dibê, li vê dê Îngilîz alîkariyê bi Osmaniyan re dikin û dixwazin ku li aliyê wan bisekinin ji bo ku ev Osmanî newêne neçin hilweşandin. Yanî ji holê newin newin rakirin li vê dê alîkarî didan wana Îngilîzan alîkarî didan Osmaniyan. Li vê dê lê piştî demekê Îngilîz vê ce tê digihêjin ku mayîna Osmaniya ne gengaza û bê sûd e. Li vê dê çi dikin ew bi xwe jî diçin Qubrisê dagir dikin. Yanî Îngilîz diçin bi xwe jî Qubrisê dagir dikin. Li vê dê Osmanî ji bo ku xwe biparêzin çi dikin diçin Li aliyê Elmaniya li vê dê xwe nêzî dewleta Elmanyayê dikin. Xwe nêzî dewleta Elmanyayê dikin. Li vê dê me got rewşa Osmaniya berî şerê cîhanê ê yekem. Rewşa wan çawa bû? Rewşa wan xirab bû. Dewletên bihêz û dewletên kapîtalîst Her tim di nava şer û pevçûnan de bûn. Li vê dê bi taybetî Îngilîzan dixwestin ku alîkariyê bidin Osmaniya ji bo ku ji holê newerin rakirin. Li vê dê jî lê piştî demekê Îngilîz jî tê digihêjin ku mayîna Osmaniya bêsûd e û ne gengaz e. Ji ber vê yekê ew bi xwe jî diçin Qubrisê dagir dikin. Li vê dê vêca Osmanî neçar dimênin ku Herin li aliyê dewleta Elmanyayê bisekinin. Ji bo ku xaka xwe û erdê xwe biparêzin, xwe nêzî dewleta Elmanyayê dikin. Niha di vê pêvajoyê de du eniyên bi hêz derdikevin holê. Du eniyên bi hêz derdikevin holê, ji war dibêjin dewletên hevpeyman û dewletên hevgirtî. Dewletên hevpeyman û dewletên hevgirtî. Dewletên hevpeyman Îngêltra bû, Ferensa û Rûsya. Dewletên hevpeyman Îngêltra, Ferensa û Rûsya. Dewletên hevgirtî li vê dê dewletên hevgirtî Elmanî bûn, Bilgarî bûn û Hingarî bûn û Osmanî bûn. Li vê dê ev her du eniyên bihêz derketin holê. Li vê dê dibe destpêkê Îtalya jî, Îtalya jî dixwest tevlî vê şerî bibe, dibe Îtalya destpêkê li dev li gel dewletên hevpeyman şer dike, lê piştre ji bo hin berjewendiyê xwe tevlî dewletên hevpeyman dibe. Yanî Îtalya destpêkê diçe rex dewletên hevgirtî, lê piştre li gorî berjewendiyê xwe diçe li gel dewletên hevpeyman. Li vê dê em karin bêjin sedemên giring hebûn ku hişt ku ev şer dest pê bike. Sedema ewil şerên Ostorya û Rûsya li ser tengavan. Sedemê vî şerî, sedema ewil dibe şerê Rûs û Ostoryan li ser tengavan û şerê desthilatdariyê yê di navbera Rûs û Elmanyayê de. Şerê desthilatdariyê yê di navbera Rûs û Elmanyayê de li vê dê jî a sistiya dibe hewldanên Îngilîzan. Hewldanên Îngilîzan ji bo çi? Ji bo parastina riyên ku diçin Hindistanê. Ew riyên rojhilatên Anatolyayê yên ku diçin ên rojhilat ên rojhilat yên ku diçin Hindistanê. Li vê de jî Îngilîzan jî dixwestin ku wan riyan bixin bin destê xwe de. Em hemû zanin bê ew rê weke dijwar dibêjin riyên Tewabil û herîr yanî riyên bazirganiyê bûn. Di vê dê Îngilîzan dixwestin ku parastina wan riya bikin û bixin bin destê xwe de. Li vê dê sedema çara dibêjê planên Ferensa, planên Ferensa li ser Sûriya û pirsgirêkên parvekirinê. Dibê yanî Ferensa jî dixwest ku desthilatdariya xwe li Sûriyeyê bidê meşandin û pirsgirêkên parvekirinê jî li wê dê hebûn. Dibêjin ev sedem sedemên herî bingihî ên şerê cîhanê ê yekem in. Me got sedema ewil şerê di navbera Rûs û Ostorya li ser Tengavan û şerê desthilatdariyê yê di navbera Rûs û Almanyayê de. A sistiya dibê hewldanên Îngilîzan ji bo parastina riyên rojhilat yên ku diçin Hindistanê û a çara jî planên Almanya ji bo Sûriyeyê û Pirsgirêkên pirsgirêkên parvekirinê jî li wê dê derketin. Li vê dê niha çi çêdibe li vê dê dibêje bikuştina kurê serokê Împeratoriya Macaristan dibêje li vê dê kurê serokê Împeratoriya Ostorya û Macaristan tê kuştin. Li vê dê dibêjin di 28 Tîrmeha 1914an de li vê dê Împeratoriya Ostorya û Macaristan êrîşî Sirbistanê dikin. Êrîşî Sirbiyayê dikin. Li vê dê em karin bêjin ev sedema herî bingihî û Em karin bêjin şerê cîhanê ê yekem bi awayekî fermî îdî dest pê dike. Şerê cîhanê ê yekem bi awayekî fermî dest pê dike û di 29ê Cotmeha 1914an de vê dê Osmanî jî bi şerê xwe bi şerê bi alîkariya Elmanya bi şerê xwe ê bi Rûsyayê re tevlî vî şerî dibe. Li vê dê me got vî awayî rewşa Osmaniyan beriya şerê cîhanê ev bû. Me got li vê dê di eniyên bi hêz derdikevin holê, me got dewletên hevpeyman û dewletên hevgirtî. Li vê dê jî me got sedema vî şerî Şer û pevçûn li ser tengava û li ser riyên bazirganiyê û ser pirsgirêkên parvekirinê hebûn. Me got li vê dê kengî şerê cîhanê ê yekem bi awayekî fermî dest pê dikî dema kurê Împeratoriya Ostorya û Maciristanê tê kuştin. Li vê dê me got 28ê Tîrmeha 1914an de Împeratoriya Ostorya û Macaristan êrîşî Sirbiya dikin û li vê dê jî bi awayekî fermî şerê cîhanê ê yekem dest pê dike û dê 29ê Cotmeha 1914an de Osmanî jî tevlî vî şerî dibin bi alîkariya Elmanya. Û li dijî Rûsan tevlî vî şerî dibin. Niha em werin rewşa Kurdan piştî şerê cîhanê ê yekem. Niha piştî ev şer bi dawî bû, ji xwe em zanin dewletên hevpeyman li vê dê bi ser dikevin û dewletên hevgirtî jî bi bin dikevin. Niha em ê ên bê rewşa Kurdan piştî vî şerî çawa bû? Niha ji xwe li vê dê dibe di dawiya vî şerî de, di dawiya şerê cîhanê ê yekem de ji xwe me got dewleta Osmanî li dewletên hevpeyman tê parvekirin û têkçûna Osmaniyan tê weka dibêjin tê Naskirin û peymana di peymana Mondrêsê de, di peymana Mondrêsê a ku di sala 1918 an de hatibû hemzekirin, li vê dê ev dewleta Osmanî têk diçe û. Rêveberên vê dewletê Enwer Talat û Cemal Başa direvîn derveyî dewletê. Yanî wê dê ew ji rêveberiyê ji direvin derveyî welat. Niha li vê dê ji xwe paytexta Osmaniyan Stenbol dikeve bin distê Îngilîz û Ferensayê de. Li vê dê dema dewleta Osmanî lawaz dibe, li vê dê kî vê tiştê ji xwe re weke em bêjin îstiqlal dike. Li vê dê dibêjin Kurd li vê dê vê rewşê ji xwe re sûdê ji vê rewşê digirin û çi dikin li vê dê Rewşenbîrên Kurd Rewşenbîrên Kurd li vê dê dikarin li ser rewşa Kurdistanê û pirsgirêkên Kurda civînan li dar bixînin. Li vê dê dibêjin rewşenbîrê Kurda ji bo pirsgirêka Kurd û Kurdistanê li vê dê Civînan dar dixînin. Dibê armanca wan ji vê ji vê civînê çi bû? Armanca wan a çareserkirina pirsgirêka Kurda. Çareserkirina pirsgirêka Kurda. Û çi jî dibêjê hejmareke rêxistinê hat damezrandin. Yanî di civîna xwe de di armancê we hebûn, armanca wa a yekê Çareserkirina pirsgirêkên Kurda û a di duwan jî rêxistin hatibû damezrandin. Hejmareke rêxistinî hatibû damezrandin. Dema ev rêxistin tê damezrandin, yên bi navê wekî Cemîyet Etteallî û Teşkîlat Îçtîmaîye û Grûpa Netewî a Kurd. Ev her sê em karin bêjin rêxistinên Kurdan yên di wê demê de hatibûn avakirin, Cemîyeta Cemîyeta Teallî û Teşkîlat Îçtîmaîya Grûpa Netewî a Kurd. Li vê dê dema ev grûpa rêxistinî a Kurda tê avakirin di heman demê de di heman pêvajoyê de li vê dê Sultanê Osmanî yên bi navê Cemal Mistefa Mistefa Kemal Mistefa Kemal Ataturk di vê dê çi dikê hewl didê ku rêxistineke xwe ava bike û parastina xaka xwe û welata xwe bike. Di vê dê navê wî na Mistefa Kemal Ataturk di vê dê çi dike ji bi alîkariyê ji Kurdan dixwaze. Alîkariyê ji Kurdan dixwaze. Di vê dê dibêje ew serkeftinên ev serkeftinên Ataturk girêdayî alîkariyên Kurda bûn. Yanî ku Kurda alîkarî pê re nekiriba ew serkeftin bi dest nedixistin. Dibêje bi taybetî ew şerê wî, şerê Ataturk ê bi Îngilîz û Ferensa û Yûnanê re. Şerên Ataturk yên bi Îngilîz û Ferensa Yûnanê re bi alîkariya bi alîkariya Kurdan bi ser dikeve. Li vê dê wana me bi dawî dibe, em niha werin pirsên nirxandinê. Pirsa ewil, welatê Kurdan kengî dibe qada şerên giran û ev şer di navbera kî de bû? Kengî Kurdistan dibe qada nava şerê giran? Me got ji destpêka sala 1914 heya dawiya sala 1918. Pirsa duwam, Xwesteka hêzên ku tevlî şerê cîhanê bûne çi ne? Dibê ew hêzên ku tevlî şerê cîhanê bûne xwestekê wan çi bûn? Dibê dixwestin ku li gorî berjewendiyê xwe yên netewî û ramyarî sûdê ji gelê Kurd bigirin. Dixwestin ku li gorî berjewendiyê xwe yên netewî û ramyarî sûdê ji gelê Kurd bigirin wa bênin aliyê xwe. Pirsa siya lawazbûna bandora birêveberiya Osmanî rê li ber çi vedike? Dibêje dema dewleta Osmanî lawaz dibe rê li ber çi tê vekirin? Dibêje lawazbûna vê rêveberiyê rê li ber serbestiyê vedike. Rê li ber serbestiyê vedike. Dema me got kesên rewşenbîr û kesên zana yên Kurd derdikevin, vê dê armanca wan nake çareserkirina pirsgirêkên Kurdan bû û ji xwe li vê dê jî em karin bêjin hejmareke rêxistinî didin avakirin. Pirsa çara. Çima Ataturk bi rayedarên Kurd re pêwendî pêk aniya? Dibêje çima Ataturk bi Kurdan re pêwendiyê çêdike? Di wê dê de mama got, Mustafa Kemal Ataturk ji bo zindîkirina desthilatdariya nû, ji bo ku desthilatdariya xwe nû bike, ketibû nava hewldanan. Ji xwe me got Ataturk xebatên xwe yên ji bo damezrandina dewleta nû li Kurdistanê dida meşandin. Dixwest ku dewleta xwe ji nû vira damezrîne û ava bike. Pirsa pênca, Osmaniyan ji bo ku axa xwe biparêzin çi kirin? Vê dê me got, me got dema Osmaniya dixwestin ku vê axa xwe biparêzin çi kirin? Xwe zêde nêzî dewleta Elmanyayê dikirin. Dema Îngilîzan xwe ji pişta wan da alîkî, neçar man ku xwe nêzî dewleta Elmanyayê bikin. Li vê dê wana me bi dawî dibe, ez bi hêvî me hûn bimênine di kêf û xweşiyê de.